Yê ku hiştin em kêfxweşî û cejnê xwe di nava ewlehiyê de derbas bikin, ew in keç û xortê vî welatî ne. Yê ku ji bo ewlehiya wê canê xwe feda kirin. Bîner û temaşevanên hêja ji dosyekî taybet dema we baş be. Bi rasthatina boneya Cejna Qurbanê ku êdî bûye çandek li cem xelkê Bakur û Rojhilatê Sûriye ku di berbanga seherê de berê xwe didin li ser gorê zarokê xwe û cejna wan pîroz dikin. Temaşevan û bînerê me hêja em niha bi hev re li goristana Şehîd Dilşêr li bajarê Tirbespiyê ne. Em ê bi hev re derbasî nava goristanê bibin. Heyecana cejnê û kêfxweşiya wê bi çi rengî ye em ê bi hev re nas bikin. Lê di serî de em cejna we û her kesê ku niha li me temaşe dike pîroz dikin. Lê di destpêkê de em hêzên ewlekariya hundirîn ji bîr nekin ku di hemî şîn û şahiyê vî welatî de ewlekariyê dikin û bênavber li ber xwe didin. Belê dîsa em cejna we pîroz dikin û em bi hev re dest bi dosya xwe bikin. Belê bîner û temaşevanê me hêja weke me destpêkê diyar kir ku em li goristana Şehîd Dilşêr ya bajarê Tirbespiyê ne. Niha dayika Xerme ku yek ji rêveberiyê Meclisa Malbatê Şehîd e hem dayika şehîdan e. Destpêkê edê ji bo we dem baş û cejna we pîroz be. Ya te jî pîroz bê ser sera ser çava. Gelek spas. Belê edê wek malbatê şehîdan bi boneya cejna qurbanê em peyama we nas bikin. Di serî de cejna qurbanê em Rêberê Rêbera Rêber Apo pîroz dikin, li girtîkê heps û zîndanan pîroz dikin, gerîlayê serê çiya, li hemû malbatê me şehîda, li her çar parçeyê Kurdistanê em li wa pîroz û bimbarek dikin. Em dê kêfxweşî dejna qurbanê li hemû wa pîroz bê û kêfxweşî jî kê dejna xwe bikin. Çiqa dewleta Tirkî faşîst ji me êrîşa bike, ew çi bike cihê moralê me naşkêne, em ê dejnê xwe çêkin, em kêfxweşî û şahiyê xwe mê çêkin û em ê her tiştê ku em ê li kolana bin, em hemû tiştê xwe bikin. Ew nikarê moralê me bişkêne, ew nikarê ew nikarê me ji û îrada me bişkêne. Ew çi êrîşa bike û ew çi bike çi neke jî ke em ê dejna dejnê xwe hemû em ê pîroz bikin. Û kêf û xweşiyê xwe û şahiyê xwe em ê derbas bikin. Belê hatê piştî şoreşa Rojava yanî em meyze dikin ku yek ji çandan destpêkê serdana gorê keç û xortê ku canê xwe feda kirine. Piştî wê jî yadê serdana we ji bo malbatan bi çi rengî ye an jî rêwresmê vê cejnê bi çi awayî derbas dibe? Em serê sibê em têne goristanê em têne ser şehîdê xwe. Piştî şehîdê xwe jî em hemû weke em grûpa ji xwe re çêdikin her yekî grûpeke xwe çêdikin em komîta derdixin em komîta ji xwe re derdixin em grûpa çêdikin em ziyaretê malbatê xwe şehîda hemû giştî malbatê xwe şehîda em wa ziyaret dikin ê welatparêz em wa ziyaret dikin de ê de malbatê gerîla jî em wa ziyaret dikin em her kesî ziyaret dikin. Gelek spas dîsa cejna we pîroz be. Hûn gelek cejna bi xweşî bibînin. Ser sera û ser çava û dejna we jî pîroz bê û serkeftin ji bo wî we. Em gelek kêfxweş in jî ku îro Radyoya Star jî kê em kirine mêvanî xwe. Û ser sera û ser çava. Gelek spas dubare cejna we pîroz be. Ser çava û serkeftin ji bo wî we jî kê. Etiya Omer Meclisê Malbatê Şehîda Navçeya Tirbespiyê. Em îro hatine ser goristanê şehîda, îro cejna qurbanê ye. Pêşî em weke malbatê şehîda tên, em cejna şehîda pîroz dikin. Piştre jî em ê çin cejna malbatê şehîda pîroz dikin mal bi mal. Em vê eydê pêşî rêberê rêbera rêber Apon pîroz û bimbarik dikin li girêlayê serê çiya, li ê heps û zîndana, li Qesedê û li YPGê û li YPJê. Û li hevjîn û dayîk û bavê şehîda em pîroz û bimbarik dikin. Rastî jî alem eydê xwe bi kêf û şahî êma em eydê xwe li goristanê şehîda em pîroz dikin. Dîsa jî ji vê eydê ez Rêber Apo pîroz dikim, ez li hevjînê şehîda pîroz dikim, ez li malbatê şehîda pîroz dikim. Em weke malbatê şehîda ti cara em ji dû vê xetê navegerin her em ê li dû xeta şehîda bin. Du xetê me hene yek jê ya Rêber Apo ya duwa ya şehîda ye. Ti cara ji xwe rêberê me em ji bîr nakin heta em sax in ku ev xeta sala 26 a di neqeba çar dîwara de ya. Greva Îmralî de û sê sala jî ji cemîê hiqûqê xwe bêmaf e. Rastî ev rastîka me ye û ya di duwa jî şehîd. Îro me 15 hezar şehîd ser vê axê danîne, 25 hezar birîndar. Ew jî Rêber Apo dibêje dibê ew jî şehîdê ser erdê ne. Banga min ji dinyayê tevayî her heye ku werin temaşe bikin goristanê şehîda bibînin ji xwe re. Bê çiqa şehîd me spartine axê û hê jî dewleta Tirk dewleta toranî ya ku. De tûl emrê xwe di qetil'ama ve derba xelkê di qetil'ama ve derbaskê xweser wilo jiyan dikê. Her em ê li dû xeta şehîda bin. Ti cara em ji dû vê xetê navegerihin. Îro kesê li ser vê axê jiyan dike bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi siryanê xwe. Îro hemû mil bi mil hevdû girtiya û vê xakê diparêzin bi xwîna xwe. Îro em weke malbatê şehîda ti cara em dev ji vê xetê naberdin. Dîsa jî em dibêjin em dê cejna Rêber Apo em pîroz û bimbarik dikin. Cejna şehîda em pîroz û bimbarik dikin. Cejna zarok û hevjîn û şehîda û dê û bavê şehîda em pîroz û bimbarik dikin. Belê temaşevanên hêjan ha ji xwe dayika Nefya jî li gel me ye ku dayika du şehîdan e jî ya dê dest pê kê. Roj baş û cejna we pîroz be. Serçava roj baş we jî eyda we ji teva pîroz dikim. Gelek spas. Belê edê em destpêkê peyama we wek malbatê şehîdan guhdarî bikin û cejna kî jî pîroz dikin. Em jî weke dayikê şehîda sibeha em zû dirabin kara xwe bara xwe dikin ji bo werin eyda zarokê xwe bikin ser weke gotî mezarê şehîda û malbatê şehîda em hemî bi xwe bi xwe hevdu pîroz dikin û em eyda xwe li Serok Apo, tevayê şehîda, li gerîlayê serê çiya, li kesekê li zindana de, kesekê şera de, kesekê weke dibê ê me çeperê pêş de em li we pîroz dikin û em bimbarik dikin dibêjin înşallah gelek eydê xweş bibînin û em bi rastî dibêjin înşallah belkî înşallah eyda werê serokê me di name de ew jî ku gotî me eyda wî pîroz bikin. Rastî em vî şerê he şermezar dikin. Ti heqê wî li vî miletê hanîne. Yanî em ne dijî wî re bûne û ne em dikevine erdayî de bes ew îro bela xwe navekê dixwazê bes temaya wî ne weke dibê erda rojava ye. Erda rojava zîv û zêr e. Hemî cewher e. Em jî nema zanî yanî çi bêjin yanî em însan e salim in bes demê şer çêbî em misteid in dîfaa xwe bikin û ez dibêjim yanî Xwedê Teala sebr û qinyatê ji me hemiya re çêkê û înşallah ev keda me bi erdê de naçê û hêviya me Xwedê înşallah salke dî weke vî çaxî serokê me dame de azad bê û em hêvî dikin miletê me ê ji derve û ê hundir û hemî jî destek bin. Yanî ne xiya deş xiyanetê berdin û em hêvî dikin birayê me Kurd bi hemê yek in em ne weke dibê ne çar parçe parçekî tenê ye. Belê dê dubare gelek spas. Spas ya hemiya dikim şikr. Weke ku di peyama de hatî diyarkirin gelê ku şehîdê wa heye wê her serkeftin ya wa be. Belê temaşevan û bînerê me hêja. Em bi hev re derbasî nava goristanê bûn. Helwest û peyamê malbatê şehîdan me bi hev re nas kir. Li vir em xatir ji we dixwazin. Lê dîsa ji we re dibêjin cejna we pîroz be. Hêvîdar in ku cejna qurbanê bibe wesîleya xêr û xweşiyê ji bo tevahî gelan. Bi xatirê we heya dosyeke din her şad û bextewar bin.